Belê temaşevanên birêz li ser operasyona Amerîkî operasyona dexistina esmanî Înzal Cewî li Bakurê Sûriyê vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Sidîq Şirnexî siyasetmedar gotobêj dikim niha bi ji Almanya bi awayekî rasterast tevlî me dibe. Birêz Sidîq hevdema te baş be. Ji ber çi Amerîka ev dem hilbijart di dema niha de heta ku ev operasyona Înzal Cewî li Bakurê Sûriyê encam da? Kerem bikin. Baweriya me du hacet hebûn. Yek jî jê haceta Biden pêwîstiya wî hebû û ew dengê xwe xurt bike û bilind bike di şebiya wî û cemahiriya Biden bi xwe jî jê re lazim bû vê demê zêde bike. Yek çimkî çikê wî kêm bûne, piştgêrên wî diyar e kêm bû yek. Ya di dwa jî reîsên Amerîkî hemû jî di wextekî de hemû jî hatine û ev karê ha kirine. Yanî ji wextê Boş de Zerqawî kuşt û dûvre Bin Laden kuştin, dûvre vê qaîdê berî niha ew ewê ha kuşt jî Trump. Ev yan hemû vî tiştekî dikin ji bo şebiya xwe bilind bikin. Ev yek ya di dwa jî ez dibêjim vê dema ha de wextê çewsandina karê Qesed û reva ji hepsa Hesiça ev kêmasiya hatî serê wan a û tenzîm ne rast e û ne dirust e û zeîfbûnek heye û qelsbûnek heye û ew kuştî ha hatin. Ji ber va her du sebeba jî xwest şebiya xwe Amerîka li vir xurt bike û piştî şebiya Qesedê jî xurt bike li vê mentiqa he de piştî ku hinkî hate zeîfkirin û lawazkirin. Ev her du sebeb bûn yê eşkere vê vê emeliya haya vê wê vê dema haya bi bizabt yanî. û ev ji 11 heyve jî wê binçav kirine ew cihê hayê hatî tê de û ew cih jî ji bo agahdariyê yek kîlometr dûrî hikûmeta Tirkiye yanî dûrî hikûmeta Tirkiye, dûrî dewleta Tirkiye, dûrî hudûdê Tirkiye û hatine jî ew belê. Birêz Sidîq yanî tu dibîne peywendiya encamdana vê operasyonê bi pêşveçûnên zindana Sînaa heye. Ji ber lawazbûna ji ber lawazbûna Amerîka û hevpeymaniya navdewletî derbarî biryara yan jî pêşveçûnên zindana Sînaa. Ev yek ji sedemên wê ye. Belê, belê. Baş. Yani kerem bike. Belê kerem ke. Kerem bike mamoste. Vêca di vê de ez bêjim ev lawazbûna ha ya çi bûyî li Sînaa de û hat xuyakirin û Amerîka di vê demê de destê wê li ser ser kontrola mentiqê jî zeîf bû. Xwest vê meselê bike ji bo bîne bîra xelkê jî ino ez di mentiqê de me hî Amerîka ino ez wek wek qewetek di mentiqê de me ez bihêz im ez derneketime û ev jî bersiv e ji va kesê ku dibêjin Amerîka dev ji dostê xwe diberdê û diçê û vana dihêlê di şer de diçê ev jî bersivdaneke ji ber wê ino ez Ev dostê min in û ev ê ha ez piştî wan bernadbim. Ji ber ku Biden di xîtaba xwe de got ku me emeliya ha kir û ev emeliya ha jî min êşê me kir, xurtayî kir û kesek me nehate kuştin û lê alîkara Qesedê jî hebû navê alîkara pêşmerge jî hebû yanî ev got yanî musahîfekî got gotiye alîkara pêşmerge jî tê de hebûn. Ev her du anî ziman. û bi rastî jî bê guman yanî ev reva wa jî tirseke reva wa jî tirseke û ev rêxistina haya DAIŞ xwe bidê ser hev. Lê di tenzîmê de DAIŞ de serek her tişt destê wî de ye û serek girê didê canibê eskerî û iqtisadî taban ekonomî û canibê emeliyatî muxaberatî serekê tenzîmê bi hev ve girê didê. Ber vê yekê Bexdadî jî kuşt Trump û evê ha jî kuştin kuştina serekê wan vê rêxistinê lawaz dike. Yanî ev kesên bazdayên gelek ji waye bazdayî îro bê perîş yanî bê perûpêjin dibin wextê serokê we tê kuştin û bi eynî di sê meksed jî kirin weke me gotî te yek jî jî alîkara helefayê xwe kir a di dua dibêjî ez vê dirê me ez derneketim me a sisiya jî hedek danî ji tenzîma DAIŞ re û xuya bû jî emelî tensîqek hebû nexebeyna muxaberatê Rûsî jî û Tirkî jî baweriya min de û emeliyeke eskerî tê wilo bike ew emeliyata eskerî di yek kîlometr nêzîk Tirkiye lê bes ez dibêjim tiştek heye yanî heqê wê jî Tirkî stand heqê wê jî çi bû Tirkî heqê wê jî wê jî gotiye hûn tê izin bidê min ez ê derbas bim. Va menatiqê Kurdî qesf bikim. Yanî ev lêxistina heger endî wer bê, heger Rojavayê Rojhilatê Qam Sûrî bê ev mintîqê ha û ev êrîşên çêbûyî jî yê Tirka di vê mintîqê de heta rakirina va tayara ev jî semenê wê bû, bihayê wê bû jî wa jî gotiye ez ê alî kara te vê bikim tu jî tê dengê xwe bigirê, dengê xwe biseknînê li ber va tiştê ku ez jî bikim. Yanî diyar e em hemû em Kurd mesela me bazara ne, meselê me em dikevin ber bazara de wê dijmin ba bazarê hade me bomba baran bike. Belê. Birêz eger em behsa bandora vê operasyona leşkerî ya Amerîkî bikin, yanî bi nerîna te piştî encamdana vê operasyonê ta çi radeyekê bandor li rêxistina DAIŞ'a terorîst kir? Ew lawaz kir. Belê ew ew qaîda xerabişkê ez el tê de mewcûd bûm ez wê nas dikim wê qaîdê el wir karek me min kar dikir wê dirê ez wê qaîdê nas dikim qaîdek mezin e û qaîdek muhim e jî eva ha dixwaze bêje ino ez hî weke gotî kêja wextê ez bixwazim ez dikarim hebim ez dikaribim mewcûd bim yanî vê mesela hede lê çi feyde da quwatê Qesedê jî feydek da quwatê Qesedê jî tiştek dî jî derket yanî derket ino ev quwatê Tehrîr Şam ew jî îro roj bi terorîzmê tê naskirin yanî ewana jî teamulek alîkariyek îstixbaratî dane hikûmeta Amerîkî Bi hev re jî tensî kirine. Eger ne bi alîkara wa bê, ev 11 meh li wê dirê, wa jî agehdarî dane wa, wa jî tiştên lojîstîkî ji wa re pêşkêş kirine ji bona, taban ev veşartiye, ji bona ji vê navê terorîzmê ser wa jî rakin. Yanî vêca bi gumana min Biden bi xwe ev demeke ve yanî venerîn dike vê meseleyê û pêwendiya digirê di vê meseleyê de. Biden bi xwe jî îşraf kiriye ser vê de. Û emeliyatê îstixbaratî ê belkî Tirkî bi xwe ne tê de bê leno Tirkî ne ji mesleha wê ne ji feyda wê wiha bibê lê baweriya min de yê heyet ew tehrîr quwa tehrîr heyet tehrîr Şam in û Qesede û ez ji te bêjim alîkarek muxaberatî bi hev re kirine ser vê mesela de û û webitalî bêdengiya Rûsa jî rola wê hebû di vê meselê de. Bazar dikin li ser leyistikê mentiqê de bazara dikin yanî qewet dewlet bazara dikin em Kurd em tenê nikarin bazara bikin qeweta me nîne em şertê xwe nikarin faz bikin tenê em aletin ew mekîne ne ji bona em xizmeta va qewetê mezin bikin yanî mixabin. Birêz yanî eger em bên ser bûyera zindana Sînaa li taxa Xwêran li Hesekê bikin. Bêgoman piştî êrîşa DAIŞ'ê bo ser zindanê jimareyek mezin ji DAIŞ'ê reviyan berê xwe dan Iraqê. Piştî wê revê yekem êrîş li ser hêzên pêşmerge hat kirin ew jî li devera Qereçox bû. Bêgoman çekdarên PKK jî li wê derê yanî ev êrîş li pêşiya çavê PKK hat encamdan li ser hêzên pêşmerge. Şiroveya te li ser vê yekê çi ye? Belê ew êrîşê ha bi rastî jî ji bona winda bikin Ew êrîşê hanê ji bona îro çavliseriya mesela guhdaniya xerabiya çêbûyî neguhdanî û feşela wan a di parastina hesta sînae de û neke û bazdana va kesê ha ji nav destê wan re çûn û gihane hinek ji Şingalê û hinek gihane Iraqê parçedî Iraqê û gihane mentiqê Ma riya Rûsa de gihane heta menatiqê dîtir yê Ceyşul Hur jî û gihane alî Idlibê û gihane Bedra hema bela bûne û hinek veşartîne hê jî li Wêran û hinek hê veşartîne nav miletê me weke ew jinka ha girtin û der hî nav miletê me de hene evê hayê veşartî. Ev ji bona rê yanî rêwindakirin ew çavtarîkirina xelkê li ser va tiştê boyêrê ha bê yanî hedefa wê jî ev bû yanî qenaeta min ew û bêguman yanî em hemû jî zanin mesela hepsa Hesîça vekirina wê qewetek mezin hêzek mezin da DAIŞ wê hê bide DAIŞ û ya ser de jî îro em dibînin ev wa tînin bi navê wela me hukm me mehkeme kiriye vayê ha kuştin nekiriye wa li ber didin. Ê axî wextê tu wana ber didê û va tiştek nekiriye ma ew kurdê te girtî bi deha bîsta seda te kurdin girtine. Ma wana çi kiriye? Ele va DAIŞ'iya raştê şer û raştê tifingê û hemberiya te kiriye. Lê vay ha tiştek nekiriye. Tu çima wana bernadê el ewla miletê xwe berdê. Tu tê ehlê Reqayê û DAIŞ'iya berdidê û wanê hat berdidê. Yek ya dîtir çima berî niha te ew muhakeme nedikirin li pêşiya dinyayê evên hey qatilê Kurdan muhakeme kiriba pêşiya dinyayê her roj bin mehkemek adil de te yek îdam kiriba her roj yek yek û 10 û 20 wê alem hemû rabûba ser qediya te sekinîba wê mesela DAIŞ çareser kiriban wê bayê girtiyê xwe mesela wê birban wê êdî madem tu dikarê hukum bikê va xelkê ê ku Kurd kuştine tu hukum bikê tu bizê mehkema tu îdam bikê ve mucimê va mehkema ev kesê hatine te bikujin Wê dinya hemû xeyrî ma. Nekarîne ti awa tune bû ji xeyrî wa xwedî bikin û qelew bikin û avî û xwarinê bidine wan ti awa tune bû va kesê ha bikaribin alemê feyde bikin ji hebûna wan. Feyde bikin ino ev kesê ey mewcûd cem wan e feyde bikin berê xelkê bidine bidine xwe. Te hesab bike niha pêşiya Reyl Am li Alemî ev muhekematê elenî çêbûban ji va kesê DAIŞî re û dijminê wa û qiyadatê wa û çawa ku kuştine, çawa ku Êzîdî îxtîsab kirine û çawa dijminatî kirine û hukmê îdamê te nîzamî daba hukmê mehkemê. Wê çiqas xelk wê hineka wê tere girtiba û hineka jî wê hatiban hatiya te bisekinînin û tê riya vayê hare tê mesela xwe ya eqlîmî kiriba meselek dûr. Nedadgehkirina van terorîstên DAIŞ'ê li gorî nerîna te dikeve çarçoveya ku welatên zilhêz rêxistina DAIŞ'ê li gorî berjewendiyên xwe bi kar tîne. Yanî ji xwe niha te jî te anî ziman. Ez dixwazim careke din em li ser vê yekê bisekinin. Yanî heta çi derecê, heta çi radeyekê ev welatên zilhêz em bêjin rêxistina DAIŞ'a terorîst li gorî berjewendiyên xwe bi kar tînin. Belê, em hemû dizanin destê Amerîka çêbûna Qaîdê de hebû û destê Îranê tê de heye heta niha jî wa xizmet dike. Destê hikûmeta Sûrî jî tê de heye. Yanî ji xwe Tirk tê de ne tişt Tirk jê kar dibînin, hikûmeta Sûrî jê kar dibînin ji bo sûretekî bide ev kesê berî wê ew kesên DAIŞî ne û Îslamî ne û Tirk jî warê dikin ji bona bikaribin tengasiyê li Kurda jî Kurdê Kurdayê bikin û tengasiyê jî li hikûmeta Sûriyê bikin. Ez ji te dibêjim Îran jî ji xwe wê ew çêkirine û ava kirine Îran jî dixwaze wa eskerê wek wa bikar bîne ji bo der çi dera Kurdistan tê de heyî wê derê bicewsîne biêşîne. Her kesî Her kesî û Amerîka jî ew kesê bi demekî de ew ê jî îro roj wextê vana dihêlê û baweriya min dikarê ne tenê ne tenê viyê hey niha kuştin ev ê Haşimî bikujê ne tenê wî dikarê bikujê dikarê gelek qadatê we bikujê. Dikarîbû di wê hepsê wêran de û ev hepsê hey Qamişlo de û ew hepsê dîtir de dikarîbû werê Mehkeme bike wana, mehkemek duwelî bike û hemûa bi bineqilîne derindî yan hukm bike, dikarîbû bike. Yan nekarîbû bike, dikarîbû bêje xeyo qesedê xeyo evê ha hatine hûn kuştine û evê ha hatine malê we birine û hatine keçê we qebhet kirine, hatine Şingalê hat dewa hûn hema mehkeme bikin, li gor mehkemeyê we hûn hukm bikin. Lê ne ev kirin û ne feyde jî jê kirin, temê tenê hêliştin weke quwetek mueqet hêliştin kengî bû ji wa re xwarin û vexwarin dana wan heta ji wa re lazim bû wana bi kar bînin. Hê jî ez dibêjim anîna wan a mentiqê me yî daxil de anîna Qamişlo û mal de jî hê wê derên dî jî pê bê fecirandin wê derên dî jî pê pê xerab bibê. Yek ya dîtir jî ma ka heta niha ev hûn em hemû jî zanîn berî wê bi şeş meha Digotin em agehdar in çi çêdibê di va va dadihga va va hepsa de. Lê ka di va şeş meha de te çi kir? Te neqilandin, te te sêncê mezin te çêkirin, te çi kir? Yanî êdî tiştin hene em divê ser bisekinin û divê PYD jî bersiv bidê. PYD bersiva va tişta bidê. Çima feyde jê nekir? Çima dewletê dî feyde jê kirin? Çima te nekarî tu wa bixê qewetek ji bedêla zeîfbûnek ji xwe re? Çima kaskaza we hema dewlete werin bibin girtiyê xwe bidin? Yaxî nebin ez ê wa mehkeme bikim ê felen tiştek tune yî ez ê ez ê ez ê wa berdim muqabilî kefalatê malî xemî ne kefalatê malî resmî ez ê bixwazim tişt pê tune yê ku kuştin kirî jî ez jî ez ê wa hukmê îdamê bidim wa wê wê dinya hemû li hevdu re bûba wê hemû jî serkin wê bûba her roj te çend çêkiriban wê wê ve qesalê de Wê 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 mesela kurdî wê li dar ba wê di munaqeşê de ba yanî. Baş e birêz yanî tevî kuştina emîrê DAIŞ'ê Qureşî di operasyona leşkerî ya ku hate encamdan li bakurê Sûriyê. Aliyekî din bi nêzî 4-5 hezar çekdarên DAIŞ'ê di zindana Sînaa li Hesekê de ne. Yanî em bêjin sînaryoya pêşbînîkirî bi taybetî piştî encamdana vê operasyonê çi ye? Yanî gelo wê metirsiya DAIŞ'ê kêm bibe yan wê zêde bibe? Wekû min got ji ber ku bi hezaran çekdarên DAIŞ'ê hîn li Hesekê ne, girtî ne. Ji bo agihdarî niha DAIŞ berî niha tenzîma wê merkezî bû. Yanî merkezî bû. Yek merkezekî li derekê îdara wa dikir, qaideke, mesûleke derekê îdara wa dikir û ewamir distand û dinefizand. Lê niha êdî piştî derbatê xwarin DAIŞ, DAIŞ bûye la merkeziyet dişixulê. Yanî her komekî, her ferîqekî derekî tena xwe dişixulin, tena xwe dixebitin. Ji ber vê yekê ev kesê çûyîne, bela bûne, her yekê ji wan e îltîhaq kirine li cihê xwe. Gihane wa hevalên xwe gihane gihane cihê xwe. Ji ber bêguman wê xetara wa zêdetir bê, wê rola wan a zêdetir bê, wê wextekî nema ew jî tektîkê xwe diguherin, nema tektîkê berê go go wilo êrîşî bikin yan tektîkê xwe ew jî diguherin û emwalê wa hene, ê qeweta wa hene û tektîkatê wa hene û dewletê piştgêriya wa dikirin. Berî niha weke Sûriyê, weke Îranê, weke Tirkî, weke ev dewlet hê mewcûd in. Ev dewlet hê wê alîkariyê bidine wan. Lê bi nefsil weqt ev dewletê hê alîkariyê nedane Kurda û nikarin xizmetekî ji Kurda re bikin, ji xeyrî dijminatiyê ji Kurda re bikin. Ji ber vê yekê ez dibêjim xetera DAIŞ wê hebê, wê hê heye, wê hebê. Eger dîsa jî ev mewdûê va girtiyên ha nekin meselek duwelî, nekin meselek îlamî, wek li pêş dinyayê ve va mehakeme nekin, pêş dinyayê de heqîqeta wan niha wextê tu derxê mehkemê de yekî DAIŞî hatiye bê wê bêjê wela me sisê kuştine tu wê jê kirine. Yek dî bêjê me çend jinik li Êzîdî me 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 qebhet kirine. Wextê alem dinya va muhakematê ha bibînê wê nas bike DAIŞ çi gemar in, çi wesx in, çi xerab in. Wextê yek hat got wela Erdogan ez rêkirime. Wextê ma mehkema de eşkere bû wela qaidê el qaid em bêjin cemaetê Îranê ez rêkirime vê dê. Wextê Silêmanî ez kelifandime. Wextê va ev em hemû va tişta zanin. Wextê ev tiştê her dinyayê bê eşkerekirin wê êdî hikûmeta Tirkî bê eşkerekirin, a Sûrî jî bê wextê derkevin hinek bêjin wela ez muxaberatê Sûrî me û hikûmetê Emn el Eskerî ez kelifandime ez bibim endam di DAIŞ de. Yanî ev heqaîqê wextê derkevin, em ê jî feyde bikin jê, rastiya qediya me jî wê derkeve, wê cîhan jî jê feyde bike, wê alem hemû jê feyde bikin. Baş e bira, çima tu vê heqaîqê veşartî dihêlê? Çima tu vana naqedimîne mehkemê de? Çima tu heyfa heyfa va keç û zarok û namûsa kurda tu jê nahilînê? Ev ne tiştek e. Ev tu îro roj weke hepsa te kirî, weke Guantanamoye, Amerîka nikarê Li cem xwe hepsê dirêj bike weke Guantanamo çêkirî li va manatiqê dî de û evê ha xistine welatin dî de hepsê xwe danîne welatin dî. Na îro hepsê te ne em divê sûdekî jê bibînin. Qeser divê sûdekî jê bibîne. Beşeriyet divê sûdekî Kurd sûdekî jê bibînin heqîqeta va rastiya va derxin. Yana jî Wê wilo bimînin, wê qewet bibin, wê bi hêz bibin, wê dîsa jî li me vegerin yanî. Wê dîsa jî li me vegerin. Yanî ev îro roj berdana wana bê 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 sûde û her li malê xwe wela ê me yek wê bêje wela min kuştin nekiriye ê baş te nekiriye oxir bij te re. Ev ev bes e, ev ne bes e. Ev ne bes e. Îro roj ev tiştek tarîxî ye. Em dikarin bi riya muhakemek alemî û duwelî û însanî ji vê rêxistina hayê xerab re bikin ava ku çêbûwa Tirk û Furs Tirk û Firs û Ereba çêkiriye hemberî Kurda. Em dikarin vê meselê eşkere bikin. Lê ji peyda kê re eşkere nabe? Em gelo negihane vê tênegihiştine vê vê meselê rastî bigirin? Wê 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 em bêjin nûnerê rewda wê herin rastîkî derxin wa bigirin wa bixwin wa bişêrin. Wê yek sahafî Kurd ji xeyrî wana tiştekî bidê wa bigirin û û îskince bikin. Ne ne hel ne ev e. Belê. Zor spas. Belê nameya te gihişt birêz Sidîq gelekî spasiya te dikim. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Sidîq Şernexî ji Almanya bi awayekî rasterast li gel me bû gelekî spas li ser amadebûna te.